Di rewşa nearama Iraqê de Şingal hatiye jibîrkirin. Eva gotina Şingaliya ye. Niha yekî Şingalî li cem min e. Ew xwe li Amerîka li wîlayeta Nebraska dijî lêkoler e û xwendekarê zankoyê ye. Seredana Washington dike van rojan. Mêvanê Kurd Connection e. Em pirsiyar jî bikin çima kak Newaf gelkê bi xêr hatî? Gelek memnûn ez spasiya te dikim kak Dexîl. Çima Şingal hatiye jibîrkirin? Ew bi xwe kema em bêne rastiyê ew bi xwe Şingal Her dîme ji hatiye ji bîr kirin. Bes evro li vî wed'ê û muzaherata û wed'ê ke li Bexdayê wan ino heke behsa Şingalê carna dihate kirin ew jî hatiye ji bîra kirin. Ew bi xwe sûreama behsa Bexdayê û behsa Iraqê kêm tête kirin li saha a duwelî de xastenê em ê bijîn li Washington. Ev sê rojek ez ê li Washington im ji ber hinek eventa û konferensa ez hatîme vê dirê. Behsê Êzidiya bi sûre am e û Şingalê bi sûre xas e. Kêm tête kirin lê ne xelk bijê çawa mê meşakilê di Bexdayê safî kin dûr ramên. Li ser mustewayê Iraqê jî wextê meşakil li Bexdayê de çêbûn û muzaherat û ew xelkê hikûmeta merkezî û ke hikûmeta a meselen a mehelî jî bi tir çavê wanî li Bexdayê meşakilê di Bexdayê safî bikin dûr rabên. Ez dihisîm Yanî na dengê Êzdiya û wed'ê Êzdiya û qediya Êzdiya çûye binê qaymê li ser mistewayê Iraqê û li ser mistewayê duwelê jî internasyonal. Başe nav kêşeya Bexdayê ya Iraqê bi giştî ya Bexdayê nûke di Bexdayê de diyar e ew e ku serokwezîr bête damezrandin û hikûmet bête damezrandin û nakokî heye li ser vêna xwepêşandan li rexekê xelk dizanim Belkî dawakariyên xelkê Şingalê ji wekî dawakariyên xwepêşanderên li Bexdayê mitin ku rewşa siyasî bête çareserkirin yan proseyê siyasî bi giştî bête guhertin. Lê min divê bi taybet Şingalê çi dixwazin? Kî serokwezîr hate ser hukmî çavê we çavê wî li qediya Êzdiya bê. Bes mişkila wextê ew serokwezîr hat dayete danîn çi reî Şingalî bi hatine danîna wî serokwezîrî re nîne. Li mete wextê me bîjin Mihemed Elawî hatiye danîn, çi çi reî Şingalî nebû. Wicûdê Şingalî ê meten Êzdiya bi sûre am e, ez bijî mete li Bexdayê de kêm e. Û ji ber ji ber vê kê Şingalî û Êzidî bi sûre am e daxwaziyê dikin nehu ey bernamic li hikûmetê de dihate danîn, ey siyaset hate xeyrandin, ey qanûn hate danîn. Êzidî jî dimnê wê qanûnê bin, wan hisseta xwe hebê. Di wan di wê proseyê siyasî de bin wekû kes, wekû post yan wekû naverokê bername. Çimkû gelek xelk behs dike divê min post hebetin. Ya. Ez dibîjim her du, bes wekû navek wekû bername î muhim e. Em ê bijin wekû behsê mîzaniyê, wextê mîzaniya a Iraqê tê de danîn. Êzdiyad lazim e temtîliya xwe hebê li wê dirê de. Ez nabêjim te meselen meyê meqedek heye li perleman de. Bes hela ew meqedî î î kafiye meselen î kafiye dengê me bigihînê tetîra xwe bike wela ew min musteheqî ji yek meqedî bitirne li Bexdayê xwe de. Belê. Baş e em behsê Şingalê bi xwe bikin pênc sal bi tir derbas dibin li ser mesela DAIŞ û belkî sê sal jî derbas dibin ku DAIŞ jî nemaye. Digel hindî jî Şingal nav Şingalî nevegeriyane bi bi herabitirya wan ew ên ku li başûrî çiyayê Şingalî nevegeriya û nikarin vegerin. Nikarin vegerin lî ne wed'î wed'î xerab e. Min yek ji wan heta niha nehatiye safîkirin ji muxelefatê di herbê. Yanî heta niha ke xelk biçe malê dixwe malê wan dê peqine bi ser wan de yanî meten wê fecir bi wan de. Fe Ez dibîjim ke xelkekî berî du sala jî emel hebû rojekê vegerê, îhtîmal e ji ber bûne pênc sal ew emelê wan jî hate qutkirin. Ji gelek nahiya ve, ji nahiya emnî ve, emnî nîne. Xelkekî biçe wê dirê tiqa wan û amintiya wan li kesekî nayê hîmaya wan bike. Ew ê di wê ev çend quwatê di wê dirê hemû behra bitir ne quwatê şer'î ne. Milîşyatin û grûpatin û û yanî ev ev mecamî'in. Bi helbet jî cihek di şerî de bê wêrankirin xizmetên giştî jî nabin, ne av ne kehreb ne xwendingeh ne nexweşxane. Baş ew ên li Bakur ku vegeriyayn. Hindek tedî gundê Êzidiya Şingaliya hene vegeriyane li wir heta radeyekê ava kirine rewşa wan çawa ye? Ew gundek ji wan Sinûn e, rewşa wan baştir e gelekê ji muqarenete bi gundê dîtir re ê dor û derê mesela gundê Xanesorê, gundê Digurê ê dîtir. Bes ew jî her ne ew rewşa ke xelkê bivê. Ez bijî me te meselen teqrîbe. 80 hezar kesî niha wê li Şingalê ye. Bes ke Sinûn bi tenê ke Sinûn nahiye ye, xedematêt hikûmî êd ke xelkê bivê telbê bike, meten wekû hewî û çêkirin, wekû çûne misteşfê, wekû ey xedematêt hikûmî ke bivên wetayqa, hewya, îcaza van tişta derêxin, ew Sinûnê de nayne karênan. Min ev jî ciz'ek ji qismê xedematay muhim e, ne bes kehreb û av û emn. Newaf ez zanim tu agahdarî rewşa wekî te gotî li destpêkê jî a Êzdiyan a Şingalê di civaka nêvneteweyî de bi taybetî ev konferans çêdibin, ev civînên giring çêdibin li ser astê nêvneteweyî. Heta berî salekê jî gelkî behsî Êzdiya hebû. Tu pê diheseyî niha daketiye ew behs nîne? Ez hesîm gelekê daketiye, ez hesîm gelekê kêm bûye. Îhtîmala. Çima? Tu bêjî ji ber çi? Ez îhtîmala, ez di îhtîmala ji ber sebebek ji wan ino Têkçûna wed'ê Iraqê, meşakilê di wed'ê Iraqê, lîne bitir î'lam terkîzê li ser tiştêke rojê de dibê. Tiştêke metelen 45 sala bûyî teqrîben î'lam ji bîra kiriye. Ya dîtir îhtîmala qisûrî ji canibê me hebî, ji ê ji canibê me êzidiya. Diviya me me dest me jî ji aliyê xwe ve dest danenîbe. Her li ser mustewayê Iraqê û li ser mustewayê ê duwelî jî. Belê. Nawaf gelek spas. Ez gelek spas ji bo mêvandariya te. Nawaf Aşûr Heskanî çalakvan, lêkoler û xwendekarê Zankoya Nebraska mêvanê Kurd Connection bû.